سەر عێریشێ سەر ملەتێ ما ئەگە ناوێ گارێ عێریش کرینە سەر ینی ئەم کارن بێژن ئەv عێریش سەر ناوێ گارێ بەس سەر ملەتێ کورد سەر vê zimanê Kurdî ser vê qewmiyê ser vê qewmiyê ragin nehêlin mesela kî erdî bê kî cî bê bibîne rêxistineka vî miletî tifaka vî miletî Kurd heye wê êrişî wê dirêkê heget aliyê Kurdistana Iraqê heget aliyê Şingalê aliyê Rojavayê Kurdistanê mesela tê wê manê û miletê ma baş zanibê fêm bike ev êrişi ser vî zimanê Kurdî ne ser vê qewmiya Kurdî ne ser vê dînê êzdîtayê ser miletê êzdî ye yani rast hinek tişta belkî dijmin ji xwe re dike da weka bêjin perdekê weka karibê pê gavina bavî jê bêje bes miletê me jî gihaye wê qenaetê wê baweriyê zane ke ev êrîş ne êrîşeke ser hêza hepekê ya ser gerîlayê me ye servan tişta ser qewmiya me ye ser zimanê me ye ser dînê me ye ser axa me ye yani miletê me wisa îro zanê van tişta hemûkê zanê û vê derê em miletê xwe re ne em êzidiyê cayê Şingalê heke Garê bê heke Rojava bê heke Başûr bê Rojhilat bê em wê fermanê wê êrişê min bînin ser xwe jî ji ber wextê fermanên me rabûyî me dî her çar aliyê Kurdî her çar dewletê me berimbêjin êv Kurdî weka Şingalê pê îşan rabûne ser xwe aliyê heke midahirat aliyeke daxuyaniya ke belkî ev roja ser linga manin meşa man miletê êzidî jî Şingalê wisa dibîne ev em zanibin yani em weka yekî bêje yek û dîtirê ne qeneîn bi tiştê ney rast em zanin mesela îro hedefa hikûmeta Tirkiye ew e yani vî zimanî nehêlê vê qewmiyê nehêlê baş miletê Şingalê jî hemû zanibe û zanin jî yani îro destê hikûmeta Tirkiye bigihête Şingalê em karin bêjin xilala salekê de bawer bike însanek nikare nebêje zî êzidî me û nekare bêje zî Kurdim jî hegem bêjin ê hêza ma hepekê mesela telba çi dike telba vî miletî dike telba doza vî miletî dike vî zimanî dike vê axê dike em nikarin bêjin weka me ti hinek aliya hinek hizba ew ê ha îmarê wan dewleta ji xwe re çêkirîne nizanim çi kiriye ew bûya mertalekî ji vî miletî re bûya ewekê ji vî miletî re daxwaza vî miletî ev neheqiyar vî miletî tête kirin îro êrîşê tête ser vî rengî tête ser vê daxwaza wan tête ser ne yekî meselin neçûye em neçûyîne deriyekî jî me telba kursiyê jî yekî nekiriye em miletekî ke îro Şingalê ji fermanê derbas bûyîn acizbûna wan çima mesela fermana wan weka pîlanê wan danî ewa wan danî pêk nehatiye em karin bêjin ji fermanê vir de yani ev hêza hepekê ev fikrê serok apo bûye gelemekî ketiye cavê Tirkiye de xaseten piştî fermana Şingalê rabûyî çima nehêlan ev gerîlayê serê ciyê dahatin hatin xelkê Şingalê ve ji wir û vir de em karin bêjin şingê bêtir tehdê lê tête kirin şingê bêtir neheqî lê tête kirin çima piştgiriya vî miletî kirin çima ev milet xelas kirin yani wan wisa kirbû bernamecê wan ew bû êzidî nemînin êzidiya xelas bikin ji wê rojê vir de yani bêtir êrîşê xwe ser gerîla zêde kirin û ser vî fikrî zêde kirin dixwazin meselen ew dibêjin hetanekî em vî fikrî xelas nekin em nikarin êzidiya xelas bikin hetanekî em van şagirdiye serok apo xelas nekin em nikarin êzidiya xelas bikin ji vêkê ev hêz kirîne hedef kirîne arman ji xwe re ma hegem bêjin ser aliyê pekekê êrîşî Şingalê dikin em hemû zanin jî wextê ferman anîne serê me PKK Şingal nebû belkî geleka ji me nizanî meselin me PKK naz jî nedikir yani ew êrîşî ser yek û dîtirê bikin ew hege eweka wan heya nêv wan de nelba me ye el vê derê miletê êzidî miletê Şingalê ez bi her kim xwe ew qirare vê nexlê vê derê
هەبوون و نەبووناوانت وێ دەریە گۆڕاوان شنگالە ینی ئەم بێژن هێزێ مەی عەسکەری ئەو سۆز داینە وان شەهیدە داینە وی ملەتی یالوێ دەرێدە شنگال دەبێنە شەهیدکردن ئینسانێک نگارێ وەگا ساڵێ دەرباز بووی وەگا سیاسەتا بەری نوهەوسا ڕەحەت کاربێ دەرباسی شنگالێ ببێ بەرکی بدەها ئینسان بسەداژی ئینسانە مدبار و نشتینەوە مەپەیوا وان دیە ینی وێ ڕوحێ خودن وێ حیاتا خودن ئاخا خۆ نەغلێ نادن و ڕێ نادنە ئینسانێکی دەرباز ببێ و هەگە مەسەلە ئەم بێژن ئینسانە تێتە مە ئەم ژی وەگاوی ئینسانن هەگە ئەو سلاحی وی هەنە ئێمەژی هێزا ما هەیە ملەتێ ما هەیە ئیمانە ما هەیە ئەم ژی گێت بەرخۆ بدن و بەرخۆ بسەگنن ینی ئینسان جاگێن مرێم هەڕۆ نامرن جارەگە ینی هەگە گارن بێژن ینی ملەتی ئێزتی گەهاباوێ قەناعەتێ ملەتێ کورد گەهاباوێ قەناعەتێ کی ئەردی بێ کی ئینسانی خوازێ هەبوونا مقبول نەکێ هێزا مقبول نەکێ ملەتێ مقبول نەکێ ئەما ڕۆ بێژن ڕۆژێکا شوێ چێتر نینە یا ئەس یا تو هەوە ینی ستە هاتیمە دەریێتە و متێ ئەو داخوازە دەوڵەتا دەرنەگریە داخوازە کورسیاتە نەگریە ینی ترکیات کی دەرێ شنگالت کی دەرێ چی شۆڵێ مەسن شنگال چی خسا لێگریە شنگال چی تەعدە لێگریە ئەم ئالیە سیاسی وان تلڤیزۆنا وان ڕاگەهاندنە بێژن و بێژن ترکیا گۆتیەزێ عێریشی شنگال بگەم ژبەر هێزێت پەگەگێر وردەنە ما بینن گەلێ جیهاژی وێ هەنە پەگەگەل وێ دەرێژی نینە عێریشی دکێتێ خاستن ئەو دینە ئێزیتایی قبول ناگێ فلها قبول ناگێ نزانم کێ قبول ناگێ ینی ئینسانێکی دشمنێ مرۆڤانتیەیە ئینسانێکی دشمنێ ئینسانەتیەیە وەلو مەسەن بێژین ئینسان گێرنای زلام بێژی ئینسانژی ینی گێرنای ناوی ئینسانە سەروانێوەها بێ ئەلوێ دەرێ ملەتێ ئێزدی سۆزا خۆدایە و قرارا خۆدایە بریارا خۆدایە شنگالێش کەسیڕە بەرنادێ و شنگالب کەسیڤە ناهێلێ وەگا بەرێ و هێویا مەژیش ملەتێ ما ئەوەش vê فەرقێ دەرکەوێ یەک و دیترێ بجاوێ ئێزیتایی بجاوێ وی زمانێ کوردی هەمید یەک و دیترێ بنێڕێ ینی هەگە ئەv هێزا پەگێگێ نەما بلا کوردستان زانبێ هێزاوێت نینە بلا شنگال زانبێ هێزاوێ نینە ڕۆژاوا زانبێ هێزاوێ نینە ینی چمە لێ بنێڕن ینی سەریدە جای وەگا جای گارێ و دەرا دیترێت وان دەرا عێریشێ خۆ زێدەت کێ هەتانێکی وی ملەتی بێقەوەت بکێ هەتانێکی وی قەومی نەهێلێ خەلاس بکێ بەس ئەv فکرێ سەرۆگاپۆ ئیشەڵە خۆرتر ببێ مەستر ببێ و ئەو چەند عێریشێ خۆ مەزن بگێ ئەو هێزا مە مەسترت کێ ئەو چەند تەیارێت خۆ بینێ بەهەوەریا مە مەسترت کێ و باش ملەتژی هەموو زانبێ مەسەن فان تەیارا vê qewetê vê ew ê hemû kêva sala û meha pîlanê xwe dadînê hî ney rehet nikarî êrîşî ser jî bike û em karin bêjin meselen hega malmîratiya xwe jî digerihê wê şingalê bidê em yanî nabêjne miletê xwe wisa lê jî nadê û em nabêjin wê lê jî dê bes yanî hega tiştek vê re heye bere bête şingalê mesele fermana serê me de anî em wê fermanê lê nû bikin bere hinek jî me têçin bere hinek jî me çin jî bes em tola a fermana 2014 li vê derê şingalê de îşellah em ê ser destê hêzê yebeşê esayîşê van xortê êzidiya me eyfa wê fermanê di vê derê şingalê de ji wî û hevalê di wî hilînin berxwedana garê bijî berxwedana garê bijî berxwedana garê dana şingalê